Bi helkeftina hatina sala 2015 her du rêxistinên kadroyên siyasî û leşkerî yên Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye li kampa Domîz ahengek li hola Dêrka Hemko li dar xistin ji bo pêşmergên ku ev demek dirêj e li sengerên şer berevaniyê di ber xaka Herêma Kurdistanê de dikin. Bi amadebûna hejmarek ji pêşmergên Rojavayî Kurdistanê bi her du regezan, xort û keç û hejmarek ji dost û hevalên Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye Leqê Dihok û Armanc Nêrewî kadirê siyasî yê Partiya Demokratîk Kurdistanî Iraq û piştî sirûda Ey Reqîb û seknek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û serwerên pakrewanan bavê netewa Kurd Mistefa Barzanî aheng bi gotina Dilovan Yûsif berpirsê rêxistina Dihok dest pê kir. Belê bêşik berî her tiştî ji xwe sersala her kesî pîroz bê tevayî gelê Kurdistanê. Sersala xwe me vî şêweyî bi berzkirina manewiyatê pêşmerge ku me pêtivî dît pêşmergê me manewiyatê werbigirin û em hemî gava piştevanê wan e. Vê piştevaniya me bi rengekî zindî bibînin. Mebesta me ku em manewiyatekî bo pêşmergê xwe çêkin û rolê wa di cengê de, rolê wa di şerê dijî terorê de em bi şêweyekî berz nirxînin û pêşçavî hemî kesekî bikin ku çi qehremanî îro li sahê şer têne kirin li dijî terorê. Mergê meyhanê yanî em hêvî dikin ku nêzîk ne dûr were Rojava, lakim Rojava, bergiriya Rojava jî bikin û em Kurdê Rojava em hazir in ji her çar parça re û em gelkî îro îro gelkî ji min re bi nisbet îro ji îro mesela me va pêşmergeyê me yê Rojava em gelkî kêfxweş bûne û em gelkî spasiya we dikin. Çiku min dixwaze ez bime pêşmerge ku mezin bim. Tu tê pêşmerge tê çi bikî? Ez ê difa'tiya milatê xwe kim û difa' ku heke DAIŞ me em ê herine DAIŞ'ê ya ê zarok êdî bin herin pêşmerge. Her du gotinên kadroyên siyasî û kadroyên leşkerî hat xwendin û di domahîka ahengê de bi stranê Azad Dîlanî û Riyad Silêman aheng hat berdewamkirin û hinek ji kêfxweşiyê di dilên van pêşmerga de hat çandin bi hatina sala nû. Sala 2015 Cenabê Serok Mesûd Barzanî tevahî pêşmergê Kurd û Kurdistanê pîroz bê, bi hêviya ev ê keyfê ku em Rojavayê Kurdistanê bikin. Hev re. Em vê sersalê pîroz dikin bo hemî pêşmerga. Bi rastî ev ahengeke gelekî girîng e ku pêşmerge hemiya em te hemî pêşmerge hemiya re bikin. Û her bijî Kurdistan û her bijî pêşmerge heta topek ku ji me de hebe em te ji vê dozê namerdin. Û spas ji we re û ji xela te Arkra. Gor nerîna Komîta Rêveberiya vê ahengê ku dibêjin ev demek dirêj e pêşmergên Rojavayê Kurdistanê di sengerê şer de berevaniyê dikin di ber xaka Herêma Kurdistanê de dijî çeteyên tundrew yê DAIŞ'ê. Lewra xwestin kêfxweşîkê bikine dilê va pêşmerga de bi destpêka sala 2015 ê de. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.